Te baş. Farûq li ser vê biryarê karvedana berpirsên şaredariyê û herwa welatiyan çi ye di demekî de ku ber bi cejna cejna Remezanê ve diçîn û wekû ya diyar yanî bi taybetî ji nava bazarê de gilêşekê gelek kom dibîtin. Diyar e piştî karkirina şeş mehan her du kompaniyên Suwar û Amêdî du piştî ku wekî rêveberê kompaniyê amaje pê kirî hîç bi re pareyek bi wan nehatiye mezaxtin û dîsan cih jî bi wan nehate terxankirin bi wan dê ku ewî gilîşî bibine derve. Diyar e duhî biryar dan di îro de karên xwe rabigirin. Spêdehiya ev rûke de her du kompaniyan kar ragirtiye. Diyar e di niha de jî ez di nava Bazarê Zaxo de me ji spê de ev rûyereke bi awayekê meydanî jî gorî ew gilêşê dihête dîtin yanî kemiyeke rêjeyeke gelekî ya zêde di nava bazarî de dihête dîtin ev e ji bilî yên ku di nava taxan de têne dîtin weke çareseriyeke demkî jî yan jî hewldan ji bo dîtina rêçareyekê diyar e şarewaniya Zaxo serokê şarewaniya Zaxo digel nêzîkî sed fermanberên şarewaniyê bi nêzîkî 10 otombîlên Rakirina gilêşê jî di niha de di nava bazarê de ne bo hindê ku ji kêmî ve hewla kêmkirina evê gilêşê bidin. Ji bo pêzanên zêdetir di niha de ez dixwazim Serokê Şerewaniya Zaxo werbigirim ji zardevê bizanim hewlên wan wê çi bin ji bo dîtina rêçareyekê yan jî digel hatina cejna Remezanê kombîna gilêşî û dîsan karvedanên xelkê ku rastî jî demê borî de pitirîn rexne li ser evê mijarê hatiye kirin. Belê di niha de ez dixwazim kak Bijar Endazyar Bijar Serokê Şeraniya Zaxo werbigirim. Kak Bijar eger behsa wê çendê bikî carê kompaniya paqijker biryar dan karê rabigirin. Spêdê were hejmareka yanî Kemiyeka berçav ya gilîşê tê de dîtin. Rêçareyên wê çi ne û di niha de we çi dest pê kiriye? Belê bi xêr in ser çava. Bi heqet em mustegrib bîn ku dihî teqrîben biryar saet dozdehî şevê hate dan ku nû xwedanê kompaniyê got ez ê karê ragirim. Teb'an ev gilîşê nû ke tu di bajêrê de dibînî behra pitir şev diête rakirin. Yanî duwazdehî çimkî remezan e jî saet duwazdeh an saet êkê dest bi rakirinê dikin. Berê bi heman hal yanî me gelek daxwaz jê kir. Diyar ew egerê di xwe yê teynin û karî ragirin. Vê ji ber hindê em spasiya karmendên bajêrvaniyê dikin. Me xwe li hindê negirt. Heqet yanî me xwe li hindê negirt. Karmendê me û fermanberê me û tê dibîne ve em ê divêrîne û me dest bi paqijkirinê kir û. Baş e ez ê bi serê bikim. Fermanberên pêdivî, alavên pêdivî li ber dest hene ku hûn bişin Zaxo ji kombina gilêşî rizgar bikin? Belê wekû girê best yanî wekû hejmara amîreta nêzîk 70 amîre ne. Hejmara kirêkara nêzîk 369 kirêkar in. Îca ez bêjim te eve dê şev û rojekê de em van kara hemiya dabîn bikîn yanî eve tiştekî mistehîl e heqet. Bes pa min gel canê parêzgarî jî axiv. Me got yanî ev rewşe heta eger ev mişkîle heta hel bitin hefteyek dî an 10 rojek dî Em neşên xwe li hindê bigirîn. Vêca em ê dest bi vî karî kîn û nav bajarî û nav mehela jî yanî eger çi nebe di mehela carê her du roja carekê jî rabitin, nav bajarî jî carê rabitin. Heta em carê helekê bo vê arîşê bibînîn. Vêca ka dê çi dê kompanya kar kit be an dê çi meselen şerîkek dî kompanyek dî kar kit an dê çi hikûmet pê rabit. Belê li vêrê ez hewara xwe digehînime hemî ala çimkî ev e karê girêşî ne wek çi tiştî ye. Yanî divêt ev mişkîle bi zîtirîn dem çareser bit. Eger kompanya jî kar nekidbe divêt de'mekî bajêrvaniyê bête kirin. Çimkî wek min gotî te 67 amîre û 369 kirêkar ne ne hejmarek e. Nûke meselen a kirêkarê me ew ê hatîne vêrê nêzîkî pêncîyan in. Gel çavdêrê me, gel fermanberê me, ev e ez li vêrê me. Hemî li vêrê em ê pê em ê bi destî şûlê dikîn. Demê borî de di rojanê di asayî de nêzîkî 560 tane di gilîşî dihatin avêtin. Renge di gel nêzîkbûna cejnê ev kemiye zêdetir jî lê bêtin. Eger bi zûtirîn dem rêçareyek neyête dîtin, hîn pêşbîniya çi dikin ku li Zaxorê? Bi heqet ev e yanî ev e diviya ev arîşe yanî eger em bêjin ya komkirina gilîşî diviya yanî ev e dîvçûnek bo hat ba kirin ne nû ke yanî berî îhtîmal e berî du sala jî çimkî Yanî ev e tiştekî ne emelî ye no komkirina girêjî çi li bajêrî bêt an vê êdê veguhastin bo kaşê çimkî li kaşê jî wextê êd veguhastin her wêrî jî her vale dikin ferz nabit. Yanî bi heqet viya wehdek recycling heba. Her li bajêrê Zaxo de. Çimkî bajêrê Zaxo bajarekî mezin e. Êk rast e qeza ye bes eger tu bêj hejmara nifûsa bajarekî mezin e. Yanî ew êk ya dibêjî hejmara awara eger em bên wekû berawird kîn gel berî nû ke em pisyar bikîn em dîv biçîn. Behra pitirê hejmara awara li Zaxo bîye. Yanî ew ê meselen mişkile hebîne li Zaxo bîne nêzîkî ji milyonek û 600 hezar e nêzîkî milyonek û 200 hezar li Zaxo bîne. Min vê bipirsim, boçî nêzîkî heft meh derbas bîn, hewlên we wekî şarewanî çi bîn ku ev arîşe bête çarekirin û dîsan eger çi bûne, hîn egera bo çi vedigerînin ku piştî heft meha jî hîç bi re pareyek bo kompaniyê nehate mezaxtin heta ku bi neçarî ev ê pêngavê bavêjin? Egerê yanî ya ku egerên vê arîşê bi serekî ino kompaniya bîdayetê amîret xwe hemî neynabîn. Li vêrî îhale nehate kirin. Heta amîre bên. Pêşniyara min ew bî ino xwe li bîdayetê ino îhale bête kirin ew amîrêt neyno dîne bilo bête sizadan. Wekû cedweleke me yê hey bête sizadan. Ew di nûke de amaje bi hindê dikin ku hemî alavên wan berdest in û hemî mercên di nava girêbestê de jî pê pêgîr bûne. Belê vêca eve teqrîben em şên bêjîn eger ez xelet nebim eve sê heftiye amîretê wana behra pitir nûke bi hejmar 68 amîre yê heyn. 64 amîre yê wana bi xwe ne yê kirîn amîretê sifr in bêjîn ew yê ne mustemel û çar amîre jî yê kirê girtîn. Yanî 68 amîre ne du amîre jê nemayî du amîre dabîn nekirîne û egerê serekî ev e bî ino nehatbîye îhalekirin. Wextî neyêt îhalekirin girêbest îmza nabit. Wextî îmza jî nebitin ew pişîna nawergirit. Û wekû min zanî dihî yanî ewî got got êdî min yanî şiyanêt madî êkcar nema. Yanî eger meselen pişînekê an du pişîne an sê pişîne mar girtiban ez a şê meselen karekê bikim nêzîkî du milyar û 300 milyon parewiyê li me hikûmeta herêmê ye. Wî ji ber hindê heçku yanî êkcar êdî neşiya amila jî hêlat. Çunke yê bi xwe gote min gote min amîret min behra pitir kar hêla din ji ber bê ratibî ye. Bes me gotana yanî eger hefteyekê xwe li me bigirin da ev arîşe safî bida sehkînê bes pa. Spêdê were bi awayekî meydanî em ê berê xwe dinin taybetî di nav bazarê de kemiyeke zêde ya kirîşê kom bî û ji vejbirî di nav taxên bajarê de eger hat û weke şarewanî ev fermanberê te terxan kirî neşiyan ev ê kontrol bikin. Peyama te çi ye? Hîn tu çi peyamek te bo xelkê Zaxo heye ewên ku bi taybetî jî şarewaniyê bi vê yekê tomet bar dikin? Belê bi heqet yanî ev e pirsiyarekî gelek li cihê xwe bî. Em her car ez dibêjim wekû hikûmet wekû milet eger her dok ne yekdest bin çi cara em pêş nakevîn. Û îdare jî bi rastî îdare îdare di qeyrana de diyar dibit. Yanî ev e arîşekî gele mezin e. Arîşa Girêşî arîşekî gele mezin e. Înşallah em dest jê naberdîn. Bes peyamim bo hawlatiya jî û bi taybetî dukandara em nûçekê îqtîsadê di karê xwe de bikin wekû avêtina Girêşî. Yanî em dê nûke me sistemek deyne siharê werin min ê gotê çavdêra kîskê di Girêşî dabîn kin. Ser hisêba şarewaniyê bila dabîn kin carê ser hemî dukandara da eve bikin da kom kin û paşî ba. Spas bo te. Belê dixwazim vegerim stûdyoyê vê jî bêjim ku di niha de em nav bazarê Zaxo de ne ji spêdê were tîmên ser bi şarewaniyê ve hinek cih di nava evê bazarê de paqij kirine lê pitiriya evê bazarê di niha de Ji ber ku cejna Remezanê nêzik bûye welatî bi awayeke berçav seredana bazarî dikin bo kirîna pêdiviyên xwe yên cejnê. Hejmareka berçav taybetî jî ya kartona û bermayîkan di nava bazarî de tê dîtin û heta niha jî nayê zanîn kengî ev xwedîşê wê bê çareserkirin. Ew hewa şaredariya Zaxo yanî di niha de tenê di nava bazarî de yaxud bêjin kolanên dêşên yanî taxên Zaxo jî kontrol bikin ya tenê di niha de kar ji bo vê yekê tê kirin ku nava bazarî bê paqijkirin. Belê şiwan diyar e ji spêdê were em li ser vê mijarê digel taybetî jî berpirsên ewan tîmên ku hatine pêkînan bo paqijkirinê daxivin. Ew behsa wê yekê dikin di destpêkê de ji ber ku bazar berçav e û di nava bazarê de rojane ev bermayîke têne avêtin taybetî jî karton û dîsan evên ku kelûpelên xwarinê û dîsan ên cilûberga wan hene ew dixwazin destpêkê ji bazarê dest pê bikin û Di nava taxan de jî eger ji kêmî ve du rojan carekê dest pê bikin lê dîsa amaje bi wê çendê dikin ev e ne çare ye tenê desta dana hêlin wê hewê hewlên wan ji bo kontrolkirinê berdewam bin lê dîsan amaje bi hindê dikin tenê hewla wan ji bo. Wê yekê ye Zaxo di nava gilîşî de nemîne. Bi rastî jî demê borî de jî pitirîn rexne û gazinde ji aliyê hewlatiyên me ji ser pirsa gilîşî bûye ku heta niha jî arîşeya şewitandina gilîşî û hatina dîkêlê gilîşî bo nava Zaxo de berdewam e ku rojane 560 ton li nêzîkî kampa Çemişko li taxên Erdogan dihat Farûq Umer nûçegehanê NRT li Zaxo digel me de bûy spas ji bo zanyariyên te.